Mehmet Göktaş, Doğru Haber, divê CHP jî Kemalizmê fesix bike. Bi rastî jî bi rêz Baxçelî, qedexe û yasaqek yanî tabuya herî mezin a li ser vê riyê xera kir û şikand. Öcalan PKK fesix kir, divê CHP jî zordestiya Kemalizmê fesix bike. Dixwazin ji vê merheleya nû re bibêjin pêvajoya aşîtiyê yan jî merheleya çareseriya nû. Koma ku wê rê li ber van hewldanên ku aniha li ser navê Tirkiyeyê bê teror tên kirin bisekine fikra Kemalizmê ye, yanî Kemalîstin. Ger hûn bixwazin bi vî awayî lê binêrin yên li dijî van hewldan û çareseriyan disekinin û dixêrin Kemalîstên neteweperest, qewmiyetperestin. Bi vî awayî eşkere dibe ku di kîjan partiyê de çiqas Kemalîst hene. Bi rastî jî Kemalizm sebeba vê pirsgirêkê ye, sedema çêbûna wê ye. Her tişt bi vê îdeolojiya Kemalîst a zordest dest pê kiriye. Dema behsa Kemalizma zordestê kirin, divê herkes baldar bibin. Lewra ev ferzkirin bûye sebeba bi 10,000 candayînan, kesan û li ser qetliaman hat ava kirin. Her çiqas merov dibêje hinekî kesan bûye jî lê dema ku firsend peyda bû, dîsa derketiye holê û xwe weka darbeyekê nîşan daye. Hay ji xwe hebin, hemû darbeyên li vî welatî li ser navê Kemalizmê hatine kirin, ji xwe wekî din bi ti behaneyê darbe nayê kirin. Kam lê binêrin vê carê çi dibe? Derûdorên îqtidarê yên ku peyvajo dane dest pê kirin qerardarin. Aqil û hişê dewletê baxusûs jî aliyê eskerî îxna kir. Heta ku îdeolojiya fikr û ramanên Kemalîst neyê fesix kirin û ji holê neyê rakirin, gelo xelkê vî welatî tu carî wê nikaribin hevd û hemêz bikin. Li herêmê li dijî dorpêça emperyalîst ti îtîfaqeka bi fayde çê nebe û pêk nê. İnşallah aqil û mêjiyê dewletê jî ev rastî dîtiye. Tiştekî din jî heye, dema ku fikr û raman û îdeolojiya Kemalîst li ser vî gel û xelkê bi zorê de hat ferz kirin, bedelên mezin ji vê xelkê re hat birîn. Dencama van berdeylên giran de gelek xwîna xelkê vî welatî hat rijandin. Dema ku ev fikr û raman û îdeolojiya Kemalîst ji holê bê rakirin, divê heman bedel weka di destpêka Kemalizmê de neyê dayîn. Divê ev fikr û raman û îdeolojiya ku ji xwe bi darbeyan qediyaye û bi darbeyan de jî divê bi destê xwediyê wê yanî bi destê CHP bi xwe ji sehneya tarîx û dîrokê were derxistin. Ger CHP vêyekê bike wê tiştê herî bixêr ji vê gel û xelkê Tirkiyeyê re bike. Bi silav û duayan.